Jixwe projeya me jî kê li ser tesîr li YouTube ala silûkiyata tifil bû. Bajarê Qamişlo min girtû bi dest nimûzecen. Bi rastî min dixwest ez behtir nas bikim yanî min çawa ev mewqeyê YouTube tesîr li ser zarokê dike. Te dî yanî cem bo ke rotînê em heme bes mobayla dikine destê zaroka de heme bes lê bihsênin heme li serê bimênin. Bes bi rixm min wilo jî hewqasî tediya yanî tedê li ser zaroka dike. Min girîngî da vê yekê ji ber ez nas bikim bê çawa zarok pê ew dibin silûkiyatiya têne xeyrandin, tesîrê li ser siheta wa dike, înîzal bi war çêdibe. Bi rastî ji xwe projeya min jî kê min îtîmad li ser du fesla kir. Her feslekî jê min sê mebhes xistine hundirê wê de. Mebhesê min yekê jî kê ji xwe min behsa merahil et-tufûle û ehmiyetûha kir û ya di duê jî kê hacatê vê zarokê çawa bin û ji xwe Ya siya jî kê me bi hesê xwe siya de jî kê bê çawa ev malbat hej vê zarokê bimên çawa muraqebe bikin. Me feslê mî duyemîn de jî ji xwe min destpêkê dîsa behsa îcabiyat û selbiyatê ku ev mewqeyê YouTube li ser zarokê çê dike û ji xwe jê pê de min netaicê xwe û istibyanat jî kê emelî me çê kirin. Me ew jî kê kiribûne tê de teban netaicî me re derketin. Ji xwe hedefê min ji vê projeyê Min dixwest dîsa ez bêjim bê çiqasî ev YouTube bandorê tesîrê li ser vê zarokê dike da him behtir bêbe wek dîrasekê jî yanî hinek lê vegerin girîngiyê bidinê de ji xwe jî kê teban sobat jî bi me re derbas bûn ser vê projeyê. Yanî em dikarin bêjin tiştê herî zehmet ku min Projeya min li ser zaroka bû, bi dayika ve jî girêdaye him. Dayik me re dernediketin muqabele. Yanî ti kes nebû ku ew bikê biştexilê bê çawa zaroka yê neke ew dibê em muqabele bi zaroka re jî bikin. Ji xwe suuba me yê di dûa jî kê ku kitê yanî kutubê mehelî li cem me nebûn. Me îtîmad li ser kitêbê erebî kirin. Di feslê xwe yê duyemîn de min îcabiyat jî him girtibûn dest û him selbiyat jî min anîbûn. Bi rastî Selbiyat behtir in ji îcabiyata li ser zarokê lê bi rixm min wilo jî kê îcabiyat jî hene. Yanî îcabiyatê vî mewqeyê ku melûmatê nakê berfereh in. Behtir melûmata dê demeke gelkî kin de yanî mewqeyê YouTube melûmatê zêde ne demeke biçûk de didê û him jî kê îcabiya dî jî kê ji xwe em dikarin bêjin yanî mewqeyekî vekiriyê mecaniye. Kengî bê zarok dikarin bikevnê de ji xwe re bihsênin. Çi ji aliyê ziman ve bielmin, çi ji aliyê herekata ve. Yani gelek îcabiyatê hebûn bi rastî. Ji xwe bi rixm min hêk jî mane me got selbiyat jî hene. Selbiyatê wê nakê jî kê got ev zarok him di elmê derewa, him di elmê ew bi tenê dimênê nexweşî pêr çêdibin, tewehid pêr çêdibin. Yani selbiyatê nakê ez min bawera gelektir bûn yani li gorî dîrasa ku min çêkirî min serê xwend behtirin ji îcabiyata li ser zaroka.